Ev e çar roj e şer û pevçûn li her sê aliyên herêma Kobanê berdewam in û çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ ya terorîst gundên herêma Kobanê bi top û tank û hawin û çekên giran topbaran dike ku di encam de çend gundên herêma Kobanê ketine di destê DAIŞ'ê de. Lê Hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim vê yekê red dike. Îro danê sibehê çekdarên DAIŞ sê roketên ji corê Grad ji başûrê bajarê Kobanê avêtin navenda bajêr. Lê di encama topbaranê de tu ziyanên canî derneketin. Her wiha Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan îro ragihand ku di 24 saetên borî de 21 gundên herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê ketine di destê DAIŞ'ê de. Rewangehê da zanîn ku niha Kobanê dorpêç kiriye ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve û niha nêzîkî 7000 kes li ser sînorê di navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê de dimînin û ew niha li hêviya erêniya hikûmeta Tirkiyê ne da derbasî xaka wê bibin. Lê di heman demê de Hevserokê PYD Salih Muslim ji Ajansa Anadoliya Tirkî re ragihand ku ew nûçe û agahî derew in û got ku tiştek wisa tune ye. Rast e ku li gundewarê bajarê Kobanê de şer heye lê tu gund neketiye destê DAIŞ'ê de. Her wiha berdevkê YPK'ê Rêdîr Xelîl ragihand ku rewşa Kobanê di metirsiyê de ye û daxwaza piştgiriya navdewletî kir û got, Eger piştevanî negihe herêma Kobanê dê komkujî wê bên kirin. Ji alîkî din ve her du komîtên peywendiyê ya Encumena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem duh êvarê li bajarê Kobanê li hev civiyan û li ser kiryarên ku rêxistina DAIŞ ya tendrew li herêma Kobanê dike rawestan da bigihin biryarekî ku bi rengekê hevbeş hemberî êrîşî DAIŞ'ê kar bikin. Lê civîn bi dawî hat bê ku li ser tu xala li hev bikin û biryar e ku îro encamên wê civînê bê zanîn. Hêja ye em bîr bînin ku ev e çend roj e herêma Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê tûşî êrîşên giran ên DAIŞ'ê dibe ku di encam de bi hezara kes koçber bîne û metirsîk mezin heye ku Kobanê bibe Şingala Didoyê. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.